Roja şeşemîn ji operasyona we ya tinekirina terorê li çolistana başûrê Hesekê û bakur rojhilatê Dêra Zorê. Em dinerin 24 saeta hûn li vê çolê, li vê sehrayê hereket dikin, operasyon dikin. Li vê çolê çi heye? Em dinerin trabêlke, tavik zêde germ e. Çi heye li vê çolistanê vka hereketa we heye? Ev pênc roje operasyona dijî şaneyên DAIŞ'ê yên xelayên veşartî dest pê kiriye. Li çolê de ji Hesekê heya xetên Ebû Kemal çol û çol dest pê kiriye. Ji ber alanekê pir fireh e û hemî çolistan e. Me operasyona çal dest pê kiriye. Ji ber şaneyên veşartî li hundirê bajar de çalakiyê xwe dikin û diçin li çolê de xwe cih dikin. Me dest operasyonê kirî heya niha me derdorî 70 çeteyên DAIŞ'ê hatine girtin û tûnelê hatin kolandin, xaniyên ku bin erd çêkirin hemû hatine rûxandin û hemle jî baş derbas bû, operasyon jî baş bû. Ji xwe germ e, toz e ama rixmê jî ji bona ku em bikarin rewşa milet bixin aramiyê de me operasyon dest pê kiriye û. Em hereketek zêde yê Hêzê Wên Sûriya Demokratîk li vê çolistana hanê dibînin. Ev qêsî germahî, ev qêsî toz û trabêlka giheye li vê herêmê. Em dinerin her û her qewetê we hereket dike. Bi taybet çima ev çolistana hanê em zanibin? Hinekan di herêma Dêrê Zorê de ne ser daxwaziya gelê di herêma Dêrê Zorê de ser dijî ev xelayê DAIŞ'ê cihê xwe de di ev sehrayê de digire. Ew ça sehrayê de cihê xwe digirin ew jî çalakiyê xwe dimne bajara de gundê dorê bajara de dikin teşlîhê dikin milet ev xelaya çîkê xwe bela kirine dijî ev ser dimnê bajara de û dimnê gunda de ev çîk dikin çalakiyê xwe berdewam dikin û vedigerin cihê xwe cihê xwe dijî sehrayê dikin. Ji bo wilo di herêma Dêrêzorê de me operasyon dest pê kiriye ev sehrayê de ew ji bo dijî xelayê DAIŞ'ê de heya neka gelek girtiyê wan çêbûye û gelek cebxane û tiştên wan me girtiye. Ev şeş roj operasyona Hêza Sûra Demokratîk ya bi navê Tinekirina Terorê berdewam dike û derbasî roja xwe yî şeşemîn bûye. Liv û tevgerekî herî zêde di vê operasyonê de li çolistana Başûrê Hesekê û Bakur Rojhilatê Dêra Zorê tê kirin. Tevlî evqa germahî û toz û trabêlkê jî lê şervan hîn di operasyona xwe de berdewam in. Gorî fermandarê vê operasyonê jî ji mer diyar dikin ge heya niha 70 çete yê wek şaneyên DAIŞ'ê li vir hereket dikirin, di nava bajara de çalakî dikirin û vedigeriyan vê çolistanê xwe hunda dikirin ji ber çavê Qesedê hatine girtin bi taybet jî li nêzî sînorê Sûrî û Iraqê.